Ez pêşî li vê meyzê. Berê te li wir bi alo. Alo. Na na piçekî dî jî here. Alo. Piçekî dî jî piçekî dî jî. Alo. Piçekî din aholo. Aholo be piştî wî berê xwe bide diyar. Baş? Wextê muzîk muzîk bê. Tê tarî muzîk. Dem baş temaşevanên hêja û birêz. Ez Edle Ehmed im ez ê geşta nûçeyan ji erkê ji we re pêşkêş bikim. Fermon destpêkê de çend ser nûçe. YPG keçeke 12 salî li bajarê Qamişlo bi zorê çek dika. PYD gorên şehîdên serhildana 12 Adarê vedika û paşmayiyên wan ji bo goristanên YPG vediguhêza. Şaxê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya li Nêmsayê xwepêşandanek li dijî hilbijartinên Esed û kiryarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê li dar dixe. Medyayên nêzîkî rejîma Esed çalakiyên piştgiriya Beşar El Esed bo hilbijartinên serokatiyê li Sûriyeyê li bajarê Qamişlo vediguhêzin. Rejîma Esed careke din gaza jehrê li Kefer Zêta bi kar anî. Hejmara qurbaniyên şerê Sûriyeyê ji 162 hezarî derbas bû. Cardî rêz û silav temaşevanên hêja cîgirê Serokê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê Ebdulhekîm Beşar ragihand ku opozîsyona Sûriyê daxwaza desthilateke întîqalî bê rejîma Esed dike û grûpa dostên Sûrî jî niyeta rûxana rejîma Esed li cem tune ye. Ebdulhekîm Beşar cîgirê Serokê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê di hevdîtinekê de li gel kenala El Ghad El Erebî re got ku rêkeftinek di navbera Kurd û koalîsyonê de hatiye îmzakirin derbarê guhertina navê Sûrî ji Komara Erebî ya Sûriyê ji bo Komara Sûriyê û navê El Erebiye jê were rakirin. Beşar diyar kir ku ji destpêka şoreşa Sûriyê ve Kurd beşdarî xwepêşandanan dibûn lê dema ku şoreş ji xeta xwe ya aştiyane derket Kurdan xwe da paş, ji ber ku ew şer naxwazin û eger ew şoreş maba aştiyana wê ziyan kêmtir ba. Derbarê kongira grûpên dostên Sûriya Beşar eşkere kir ku beşdarbûyên kongirê li ser wê yekê rêkeftina ku piştgiriya xwe ji bo opozisyonê zêdetir bikin û çekên sivik bidin çekdarên opozisyonê da ku rejîma Esed bi çareseriya siyasî razî ba. Hêzên bi navê YPJ an ku Hêzên Parastina Jinê ya bi ser Partiya PYD ve keçek 12 salî bi zorê tevlî rêzên xwe dike. Li gor nûçeyeke malpera Newroz li Qamişlo ku hêzên bi navê YPJ yên ser bi Partiya PYD ve keça bi navê Fatîma Salim Elî ya temen 12 salî bi zorê tevlî refên xwe dikin. Li gor ku dayika Fatîma ji tora Newroz re eşkere kiriye ku wan ji Fatîma xwestina ku bi wan re here xwenîşandanekê ya alîgirên PYD û di dema xwenîşandan bi dawî hatiye Fatîma venegeriyayê mal û di dema lêpirsînê hatiye zanîn ku keça wan li baregeheke perwerdeya leşkerî ya YPJ li ser sînorê di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de ye. Li gor tora Newroz dema ku bavê Fatîma ji asayîşa ser partiya PYD ve xwestiye ku keça wî vegerînin, berpirsekî di asayîşê de destpêkê red kiriye. Lê piştî wê jê re gotiye ku keça wî bi îradeya xwe tevlî wan bûye û piştî 15 rojan ji perwerda leşkerî wê vegere mal. Ji aliyê xwe ve hinek dîdevanên bûyerê eşkere kirin ku wan Fatîma li gel şeş hevalên wê dîtina dema ku ew bi zorê û bi. Girî ew di otomobîlê kirine. Hêjayê bîranînê ku Fatîme bi xwe xelka taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê ye û temenê wê 12 salî ye. Piştî derbasbûna deh salan li ser serhildana duwazdehê Adara sala 2004 an ya Rojavayê Kurdistanê, PYD û hêzên wê yên çekdar goristanên şehîdên wê serhildanê vedikin û paşmayê an ku rofatên wan ji bo goristanên şehîdên YPG'ê radibin. Kiryarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û hêzên wê yên çekdar di van rojên dawî de ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê yên sax derbas kir û li dijî şehîdên ku di serhildana duwazdehê Adarê de ketine dest pê kir. Ku piştî derbasbûna deh salan li ser serhildana duwazdehê Adarê, PYD û hêzên wê yên çekdar goristanên şehîdên wê serhildanê vekirin, paşmayê wan an gorûfatên wan ji bo goristanên şehîdên YPG'ê veguhest. Ku beriya çend rojan çekdarên YPG'ê li bajarê Serêkaniyê gora şehîdekî serhildana Qamişlo vekiribûn û rûfatên wî ji bo goristaneke YPG'ê veguhestibûn. Pismamekî şehîd Nûr Îbrahîm Başelmella nexwest navê wî bê eşkerekirin, ji Arkê re got, Hêzekî bi ser PYD'ê ve gora pismamê wî Nûr Îbrahîm El Mella bi zora çekan vekirin. Paşmayên wî ango rûfatên wî ji bo goristana şehîdên YPG'ê ya bi navê Goristana Kefrî veguhestin. Ev karên PYD'ê ne tenê li bajarê Serêkaniyê hatine kirin lê li bajarê Qamişlo jî yê ku serhildan jê dest pê kiribû. Hêzên YPG'ê beriya du rojan 11 gorên şehîdên serhildana duwazdehê Adarê vekirin û rûfatên wan ji bo goristana şehîdên YPG'ê ya bi navê Delîl Sarûxan hatin veguhestin. Çalakvanekî bajarê Qamişlo wî jî nexwest navê wî bê eşkerekirin, ji Arkê re got, Heta niha termê 11 şehîdan hatine vekirin û malbatên wan jî naxwazin ew bên veguhestin lê PYD'ê bi zora çekan karê xwe dike. Her wiha li bajarê Dêrikê jî çekdarên PYD'ê gorên şehîdên serhildana duwazdehê Adarê vekirin û termên şehîdan ji bo goristana şehîdên YPG'ê ya bi navê Goristana Şehîd Xebat hatin veguhestin. Hêjayê gotinê ku malbata şehîdekî serhildana duwazdehê Adarê di roja servegera dehemîn ya bîranîna wê serhildanê ji Arkê re gotibû ku saziya Tevgera Civaka Demokratîk ya ku bi navê Tevdem tê naskirin ji wan re gotibû ku wê rûfatên şehîdên duwazdehê Adarê ji bo goristanên YPG'ê wê bên veguhestin. Belê temaşevanên hêja li ser vê rûdawiya ku niha li Rojavayê Kurdistanê rû didê. Em ê niha Siyamend Haco berpirsê şepêla pêşeroja Kurd a Sûriyê li Ewropa ji Elmanya ser biriya Skype'ê me re ye. Dem baş kak Siyamend. Yanî destpêkê de dijmer bidê xuyakirin. Dezgê malbatên şehîda bi vî karî rabûne ku Rufatên wek em bêjin şehîda ê sala 2004 dan wa ve diguhêzin goristaneke dî. Yanî tu vê bûyerê tu çawa dixwînî ji aliyê xwe ve? Bi xwe ne bes şehîdê 2004 a dixwazin bibine goristanê xwe, şehîdê 2008 jî dixwazin wanakê bin. Bi eyla wanakê re malbatê wan re axivîne. Heta niha malbatê wanakê ev tiştê hanakê red kiriye bes gelekî zorê li wanakê dikin û em dizanin kes nedî jî weke ji serê kaniyê Nûreddîn Îbrahîm Paşa ew nakê bê reda malbata birine. Ev nakê ji bo tevgerê faşî yanî PYD û PKK jê re bêhtir bêjin tevgerê neo-faşî, faşizma nû ew nakê dixwazin dîrokê miletê wa nûnertiya wa nakê dikin bi xwe ve girê bidin û ew dixwazin bidine xuyakirin bûyerên 2004 a bûyî bûyer bi wa ve girêdayî bû serhildaniya wa nakê bû loma ne tiştekî xerîb e ji yê Yê vê tevgera henekê dişopênê ku ku ev karê henekê wê kin û ez bihar dikim wê tişt nedî jî bikin ne bes xelkê ji goristana derbixin wê kar nihê qirêjtir bike ev tevgera. Kak Siyamend yanî birayeta ev şûnmayê va şehîdan ku veguhestine goristaneke dî yanî birayeta birazîbûna malbatê wan şehîda bûn? Na na wek em got malbatin hene razî ne û heke û malbatin hene ev tiştê henekê red kirine wek em got Nûredîn Îbrahîm Paşa serê kaniyê tiştê em zanin malbata wan nakê qebûl nekirine bibin û dîsa laşê wî nakê birine goristana xwe û malbatin hene ji tirsa. Gotina ûn dikarin wanakê bibin. Em zanin gelek kes cem ehlê xwe veşartine, cem dê û bavê xwe, birayê xwe û yanî gelekî zor e ku yek bihêlê goristanê biguherin. Bes ji ber ji PYD tirsihin hineka kiriye û hineka qebûl jî nekiriye dîsa kirine bi darê zorê birine ew Mebest ji kesê vî karî henakê. çi ye biraya te? Çawa? Mebest ji vî karî çi yanî meqseda we ew dixwazin çi bigihînin? Ew wek em got destpêkê dixwazin bêjin bûyerê 2004 a me ve girêdaye, pkk, PYD ve girêdaye, ew tevgera me bû, me serhildan kir û dixwazin berî niha got ev ev tevgerê faşî dixwazin dîroka miletî hemû bi xwe ve girê bidin. Ne dixwazin pêşerojê tenê ew serpereştiya pêşerojê yanî tiştê pêşeroj bibê ew bikin dixwazin bêjin dîrok jî me ve girêdaye û em zanin PYD berî hingî bi salekê 2003 çêbûbû berê 2004 ti dewra wan nakê tê de nebû ew dixwazin milet bi xwe ve girê bidin em zanin her sal di heyva siya de Miletê Qamişlo li Hilêliyê bêhtirê şehîdê 2004 li Qamişlo li Hilêliyê veşartîne. Milet kom dibû diçûne wê derê ew dixwazin xelk herine goristanê wan nake, herine şayê wan nake û tiştê herî xemgîn em ê Dêrikê. Kak Siyamend, yanî ew ew ev dezgeha malbatê şehîda yanî ew mebesta xwe bi rengekî dî didin xuyakirin. Dibêjin yanî me em bi vê karî rabûne ji bo ku seredana van goristana yanî hinekî hesantir bibe. Yanî ew bi vî rengî mebesta xwe didin xuyakirin ne zêyatir. Yanî bi rastî propaganda PKK carna yek ev xwe yanî yek pê têşê bes yek pê yekî mecbûr dikin bikenê. Çawa ehlê wanakê gelek ji wanakê zaroyê xwe yanî Mêrê xwe û ew nakê li gor Kurdistanê xwe veşartine, nêzîkî wan nakê ne, karin serdana wan nakê bikin. PYD wek em got dixwazê ji xwe re siyasiyên bikar bênê û vê serhildana 2004 a bixê ya xwe nexwe wekî dî ti wate jê re nîne û ne malbatê va şehîdê 2004 a ji wan nakê daxwaz kiriye. Ku bikin ev qerareke siyasî ye, merkezî navendî hatiye standin û malbatê wan nake wek em got gelek malbat naxwazin bikin û gelek malbata ji tirsa qebûl kirine ev tiştê hene. Belê, belê gelek spas Siyamend Haco berpirsê şepêla pêşeroja Kurd Sûriyê li Ewropa ji Elmanya tu me re bûyî gelek spas. Partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê yên ku tevlî Rêveberiya Xweserî nebûne dibêjin ku PYD siyaset û ecindatên rejîma Beşar el Esed li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne. گروپی قەیرانی نێودەوڵەتی لە دوایین ڕاپۆرتی خۆیدا جەختی لەسەر ئەوە کردۆتەوە کە پەیەدە لە ڕۆژئاوای کوردستان خاوەنی سیاسەتێکی ڕوون و ئاشکرا نییە، ڕوخساری دەسەڵاتداریەتی بەرەو ئاقارێکی تر بردووە. لەم بارەیەوە نوێنەرانی لایەنە سیاسیەکانی ڕۆژئاوا بە نیگەرانیەوە دەڕواننە ئەجێندای پەیەدە و بە جێبەجێکاری سیاسەتەکانی ڕژێمی ئەسەدی دەزانن. ئێمە وەک پارتی دیموکراتی کوردستانی سووریا مەخە ئاڤا کرێ سەر پرۆژەیەک سیاسی ئاشتیانە ئەم کارێ گەلێ خە بکار بینن بڤێ رەنگێ هانە برەنگێکی دیموکراتی ئاشتیانە مخابن پرۆژەیەکی دژی ئیمە هەیە ژالێ پەیەدەڤە تێ خۆسەرکردن پەیەدە بغەڵەتیکی مەزن بە حەقی کورد دکە بڕاستی پرۆژەی پەیەدە پرۆژەیەکی ژ دەرڤە هاتیە نە ئی کوردایەتیە نە ئی ڕۆژئاڤایە هەکو ئی ڕۆژئاڤا بێ بە دەهان پارتیێن سیاسی کوردی هەیە دوێ ئەو تەوافقی سیاسی ناڤ کوردادا هەبا پشتی وێ ئیتیفاقی گشتی نابەرا هەر پارتیێن کوردی ئەم کارێن ئیقتساد ژی بکن بێژن نابەرا هەردوو ئەنجومەنی نیشتیمانی کوردی دا وەتێ کو ئەو تەفاهم چێ بووبا پرۆژەیەکی سیاسی وێ هاتبا ئاڤاکرن گۆر وێنا وێ کارێ کوردی بڕێڤە بچیا پەیەدە مخابن هەر وەک خوە کرێ. ل سەر ئەساسی فەلسەفاکی غەریب ژ دەرڤە هاتیە، وێ فەلسەفێ فەلسەفا ئومە دیموقراتیە. دخوازێ کوردان وڵۆ. Îdarakî bo wan bike, îdarakî ku tişkî kurdî tê de nîne, tişkî netewî lê nîne bi rastî. Peyada jî ke wek ame dizanin zor ecîzê îstixbaratî Îranî, Iraqî, Sûrî hewkariyê zor li gel peyada dikin. Her wiha jî peyada xwe dû meşrû e, meşrûek heye. Ew meşrûe ha min îş pê nîye heku meşrûekî netewî ye yan meşrûek Kurdistanî ye yan jî meşrûekî îstixbaratî ye. Axir ewe kar dike li ber meşrûeyê xwe. Belam li hember wê nake partiyekanê Kurdekanê Sûriye yan ba bilin Kurdekanê Xorawa ço kar dikin ewa yanî pirs pisyareka gelo hew hîç projeyek heye li ser şixul bikin. Bedaxewa projey yanî partiyekanê Kurdistana Sûriyê bi rastî hîç projeyekî wana ke li ber çav niye. Çimkî wekû şîar bilind dikin ewa ba bilên federaliyê ewa ji ke îş nekirine lo federaliyê heta cêbecê bikin. نوێنەرانی لایەنە سیاسیەکان بوونی پڕۆژەیەکی کرداری لە ئاست خواستی لە مێژینەی نەتەوەیی کوردانی ڕۆژئاوا بە زەرورەتێکی حەتمی ئەم بارودۆخە دەزانن. چونکە بە بۆچوونی ئەوان تەنها پەیەدە نیە گوزارشت لە نوێنەرایەتی گەلی ڕۆژئاوا بکا. هەکو پرۆژەیەک هەبانە لە دەردۆرێ وێناکێ ئەمە کۆم بووبانە خر بووبانە ئەو کاتی مرۆ تانێ بێژێ ئەم ئەم ئەو تشتانە دخوازن. بەداخەوە حەتا نها زۆر پارتیێن کوردی هەنە نازانن چە دخوازن گەلۆ فدرالیە دخوازن، مافێ چارەنۆسی دخوازن، حوکمێ کاتی زاتی دخوازن. واجبێ مەیە وەک پارتی دیموکراتی کوردستانی سوریا ئەم. Em ê di rûyê wan de xwe bidin xuyakirin. Em ê xwepêşandana bikin, em ê karê siyasî bikin, em ê semînara bikin, em ê derkevin ber Barlamanê Ewropî, em ê pêwendê xwe li gel her rêkxistin û navnetewî em ê karê xwe bikin. Ji bo xwe bidin xuyakirin em Kurd ê ku Kurd xwe demokratî dibînin, di warê hiştiyane de dibînin, dixwazin karê Kurdî karekî demokratî hiştiyane be, pirsa Kurd wilo çareser bibe. Çekdarî tiştek xerab e, ew çekdariya peyda kirî dijî Kurdayetî ye bi rastî. پارتەکانی ڕۆژئاوا دەڵێن، ئەم سیاسەتی پەراوێزخستن و ڕاوەدوونانی لایەنگرانی ئەو پارتانەی کە وەک پەیەدە بیر ناکەنەوە بۆ ئەوەیە پەردەپۆشی سیاسەتی پەیەدە بکرێت کە بە چ ئاراستەیەک و بۆ خزمەتی کێ کار دەکا. ئەمەش وای کردووە لە سایەی سیاسەتی پەیەدە لە جیاتی بیر لە دۆزی نەتەوەی کورد لە ڕۆژئاوا بکرێتەوە، بیر لە جێبەجێکردنی ئەجێندای دەرەکی دەکرێتەوە. ئەمەش وادەکات لە هەموو بارودۆخ و ئەگەرێکدا زیان بە کوردانی خۆرئاوا و مافە ڕەواکانی بگەیەنێ. ڕێبین مەجید کەناڵی ئاسمانی زاگرۆس، هەولێر. شاخê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Kobanê kiryarên Asayişa PYD'ê li hember endamên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya şermezar kir. Derbarê bûyerên girtin û nefîkirina endamên PDKS'ê ji aliyê Asayişa PYD'ê ve û kiryarên Asayişa PYD'ê ji girtin û nefîkirina endamên PDKS'ê û rakirina tabloyên ku nav û dirûşma PDKS'ê li ser a ku kiryarên neberpirsiyar û di Bi vê bihayê ne dûrî bihayê mirovî û yasayî ne. Bê guman ez dibêjim ew karê dibe li didî li dijî va kesên li Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriye cihê şermezekarinê ye. Ji ber ez dibêjim gelê Kurd di di Sûriyê de di warekî zehmetî re derbas dibe ye. Fe va teserufat teserufatine îstîfzazî ne. Fe bi qenaetê min ez dibêjim ne li xizmetê gelê Kurde ye. Fe sirgûnkirinê va kesana ne cihekî ne ne karekî baş e û cihê şermezekirinê li cem e. Me panzdehê mehê pêncan me beyanek derxist bi şe'nî vî tiştî ino em me dê cihê nexweşî ye cihê tendîdê ye yanî em îstînkar dikin vê meselê xelkî me qesren derkeve derxîne derva cihê nerehetiyê em hêvî dikin ji her du meclisan ku kanibin vegerine Îtîfaqiya Hewlêrê destaya bilind bimeşînin ji bo kanibin xelkî xwe biparêzin. Em îro dibînin xelkê Kurd di wezekî dorpêçkirî de ye û êrişî wê dibe. Dibe em kanibin her du encûman alîkariyê hevdu bikin û em kanin bi hevdu re pêşê Ev komên tendire û komê tekfîrî bisekînin ji bo yê ku em û musteqbelen jî em karin heta siyasetê xwe, siyasetê kurd dibe yek bê ji bo ku em karibin mafê kurdî, îstihqaqatê xelkê kurd bi cî bikin. Qewanînê ku têne gotin gerek e. Mesderê xwe milet gişkî bê. Şer'iyetê qewanînan ji kur tê, sondiq çêdibin, milet dorê ser sondiqê, ji wê de qewanîn send dibin di rê perlemanatan re va tiştana çêdibin. Bes li cem me em niha di merhelake awarte re derbas dibine. Va merhelê awarte jî dêlînê ku ino tiştne awarter tê re derbas bûn. Fe em ke Kobanê û ke Kurd û ke Sûrî bi şekil am gerek em li hev guhdarî kin, gerek em hîwarê bi hevdu re çêkin, gerek em ortaxiya. Piştî sê rojan ji civînên dirêj duh civîna Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlo bi dawî hat û hin biryar hatin standin. Piştra di kongirekî rojnamevanî de ev biryar hatin ragihandin. Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurdî Tahir Isfûk derbarê peywendiyên wan bi Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê û herwiha peywendiyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî bi Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî re got ku raportek hatiye nivîsandin ku çar tewerên sereke li xwe digire. Di civîna xwe a îtiyadî de em li ser gelek mewadîa sekinîn, teqrîrek hat nivîsandin, ew teqrîraya çar mihwerê wê bûn. Mihwerê ewil di warê niştimanî de ê wetenî Sûrî de, ê di dua di warê netewî qewmî de Sûrî bi şeklekê xas. Ê sisiya alaqa pêwendiyê encûmanê bi tîlafê re wek mukewinekî pêkhatekî ji pêkhatê îtîlafê di nav me de hinek pêwendiyên îşkalat di pêwendiya de hebûn, tê dihatin biryar beramber wê hatin stendin. Hinek di warê siyasî de ne, hinek di warê rêxistinî de ne. Ey qeraratê ku me stendine, di warê siyasî de be, di warê tenzîmî de be, bi tewafuqek kamil bê ey xîlaf di hundirê meclisê çêbûyî. Xaseten di warê siyasî de û çiro em vê encumena xwe çalak bikin, tef'îl bikin, serkeftina me yî reqemîn yek gi bi tewafuqek kamil bû bê nakokî di nav me de temamen bêwî û me terkîz kir xaseten li ser bi mesela eleqa me bi îtîlafê re teshîh bibe, Ser esasê wesîqa me divê bê îtîmadkirin di mehafilê dewlî de, di eleqata de, danûstendin, di mecalisa de, eleqa dorta me û îtîlafê de tesîh bibe. Di nav me û van hevala de em dawa hîwarek cad dikin. Me gotiye em girtin, îb'ad, em dibînin ev karena kar in, xerab in, yekrêziya miletê kurd naparêzin, cê Istinkara me yê em bêjin ev hevalê partî cuz'ek in ji meclisa me, ji meclisa wetenî kurdî istihdafa wan dibe. Belê temişevanên hêja em ê li ser civîna ku li bajarê Qamişlo hatî lidarxistin û bi dawî hatiya me mêvandariya mamoste Cedan Elî nûnerê Tevgera Çeksazî û herwiha siyasetmedar Li stûdya xwe kiriye. Gelekî bi xêr bê mamoste. Derba destpêkê danî civînê ku li bajarê Qamişlo hatî lidarxistin. Te çawa xwend? Wellahî dirêjkirina civînê ji ser sê roja wilo weke nîşanekê didê hirsa kesê kom bûne li ser mesleha qewmî û li ser nakokiyê ku hene û çareserî bi çi rengî ne yanî. Ez îro xwendina min jê re dirêjkirina wê ser sê roja berdewam kir heta karîn vê di vî kongirê meselen ragihandinê de tiştine sê çar tişta jê bêjin. Ji berê de me zanîbû ser çar mihwera li pêşiya wan e wek kaxeta kar li pêşiya wa Çar mihwer in, yek jê wetenî ye, yek jê qewmî ye, yek jê elaqeta encûmanê bi îtîlafê opozisyona Sûrî re û li di warê siyasî de karin çi bikin û di warê biratî de di hundir wê a netewî di nav encûmana kurdî û di nav biraderê me yê PYD'ê encûmana din. Karin çi hedî jê re dênin di va tiştê ku dibin, tiştê ku biraderê me yê PYD'ê pê radibin di hundir wê civîna encûmanê de ev bûn tiştê sereke ê ku hatine nîqaşkirin. Belê, ti xala giring ji va xalî ku hate anî ziman. Ti kîjanê dibînê bêhtir ku gengeşe li ser wawerêkirin di civîna de? Wellahî bêhtir di gomana min de a a hundir û. Yanî a kurdî, a netewî, a ku di navbera her du encûmana de wê çi rengî ya bêhtir çawa encûman tefîl bibe, çalakiya bike, çi bike wek laşekî hinekî girane û hinek nakokî û gelekî astengî li pêşiya wan nabûn bê ka bi çi rengî vegerênin, aktîv bibe û ser karê xwe yê ku ji ber wê çêbûye. Yanî bercewendiyê miletê xwe pêk bênê, li ser rawestê, bisekinê û di nav xwe û di nav encûmana dî de ya Xerbî Kurdistan ya biraderê me yê peye de ev nakokî û tiştê vê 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 dema talî ê ku biraderê me yê PYD'ê ji terefekî tenê wek Sultet el Emr el Waqe Va gavên gotavêjê, va icraatê gotikê, qerar, qewanîn û qerarat û merasîma derdixê, ev ne bi rastî yanî cihê seknê ne li cem me, gelek silûk û teserûfatê wa li cem Encûmena Kurdî li cihê ji xwe îdanê û stinkarê ne, lê divê em li dest destdirêjiya Destê me vekiriye wek Encûmena Kurdî em bi guftûgo çareseriyê bikin heger îşkalat di nav me de hebin û qet em nabînin munasib û em nabînin wê encam jî bidê ku terefekî tenê wek îstihwaz bike hemû tiştî bixê destê xwe de û di fikra wî de ku karê miletê Kurd bigihênê ber il eman. Ême em dibînin bi hewbeşî her du encûman Destê xwe bixine destê hev de û bi alîkariya miletê xwe, bercewendiyê miletê me li ber çavê me bin. Di wê de em ê karibin xizmet xizmetkarê miletê xwe bin. Heger em ne bernamijê me ne ev tenê li pêşiya me bê. Em çawa xizmetkarê miletê xwe bin, em çawa ber bercewendiyê miletê xwe, mafê miletê xwe cîbicî bikin di hundir wê Sûriya de, Sûriya pêşeroja gotê, Ne ev bê bernamecê me li ber çavê me, bi rastî em ê derfetê ji destê xwe winda bikin û em ê gelekî te'dê li xwe û miletê xwe bikin erê. Belê. Niha tu jî dibînê bi min re yanî ev civînê ku niha tên lidarxistin ev heye sê roj yanî çi encamê wê bûn ti encam neda ku hinekî rewşê pêştir bike li Sûriyê, Ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim belkî encam wê hebin. Wê derkeve îro sibe nivîsandî wê bikê destê we jî ekîd û çi ragihandinê hey wê bikê destê wan e. Lê tu bêjê yanî di va zirûfê gelekî teng û zehmet de û di silûk û teserûfatê biraderê me yê PYD'ê de gelekî teng kirine, aloz kirine li deverên kurdî me heyata yanî jiyana siyasî Gelekî lê dorpêç kirine, lê teng kirine û her roj bi roj tiştê zêdetir dikin. Her roj bi roj tiştê ku teng dibe li hala siyasî di hundir wê deverên kurdî de û li ser tevgera siyasiya kurdî tenê gelekî lê teng dibe û lawaz dibe, berê me dikeve alîkî zawî yanî qunçike ne gelekî murîh û ne gelekî dilê me pê rehet. Em naxwazin. Em naxwazin em bigihine biryarekê ku em dûv re lê poşman bibin. Em niha di vî îtîcahî de dibînin biryarê Encûmena Kurdî ez dîse dibêjim heger dirêjbûna wê û heger hinek nakokiyê wê hebin, heger hinek neîtîfaq hebê, he terefên ku wa dikin ez îtîbar nakim ino guneha dikin bel bêhtir hirsa zêde. Li ser ino birakujî çênebê, li ser ino em em hevdu neêşênin, em derfetê ji destê xwe winda nekin, di qenaeta min de ji ber vê yekê hinekî wilo tê xuyakirin ke ino biryar tune ne, ke ino armancê yanî encam di di va civîna de tune ne, wilo tê xuyakirin li ber çavê xelkê bes ew bi xwe bi rengê emelî Ne wilo ye ez bêjim ji hirsa zêde ye belkî. Belê yanî heger niha civînê her du encûmena bi hev re bana yanî birayeta wê encamê na ne bêhtir bin yan li gor tu dibînê wek hev in ti encam wê jê tune bin. Wela ez dibêjim ku her du encûman bi hev re wek berê ku dest pê kirin wek heme peymana li peymana Hewlêrê vegerin ya yekê û ya dua. Û tiştê ku ji vê peymana Hewlêrê derketî û li ser îtîfaq bikin û car dî dîse firset ez dibêjim winda nebûye û em negihane qonaxa talî ino nema karin li hev vegerin, bang ji biraderê me yê PYD re gereke li xwe vegerin, gereke her du encûmen bi hev re kar bikin ji bo karibin xizmeta miletê xwe bikin. Bercewendiyê miletê me Di îtîfaqa kurdî de, di biryara kurdî de, di hêza kurdî de yek rêz bin ji bo hêza wa qewîn bê. Mamoste Jedehan, tu nabîne yanî bi rastî yanî her mêvanek em tênin stodyo dibêje divê PYD li xwe vegerê. Baş yanî em dibînin ku zêdeyê du sal sê sal e PYD li xwe ve nagerê. Yanî baş e çareserî di distê we de çi ye û nê nê derbas bibin di warê leşkerî de? Na na. Ême em em bi xwe dibînin. Ev beden di aliyê no berê me bikeve aliyê teslîhê de leşkeriya miletê me, çekdariya miletê me em berê xwe dine întîharê. Di wê di wê qonaxê de an jî di wê biryarê de kesekî jê îstîfade bikê nîne em hemit xisir in. Em hemi berê me dikevê xisarê de ji heger em xwe hesêb dikin rêberê miletê xwe, heger em xwe hesêb dikin mesûl di ber de, heger em xwe hesêb dikin em çê bûne wek ehzab û tevgera siyasî ji bo mafê miletê xwe bi cî bikin, mafê miletê me ne bi kuştina birayê me yê kurdî re ye. Heger terefek xwe şaş dikê, Nabê em jî werine tehfdan bi aliyê şaşîtiyê de bikevine nefsa xendeqê de. Ti wek nimûne di Kurdistana di parçeyê din ê Kurdistanê û parça ku em lê Kurdistana Iraqê bi çi gelekî nakokî di nav wa de hebûn, di terefa gelekî ji hevdu kuştin û pkk jî di vir de kete cihê xîlafata de geh bi partî re kuştin kir, geh bi yekîtî re kuştin kir, geh her sê terefa bi hevdu re kuştin dikir. Û talî jî ev Kurdistan ava nebû, çê nebû, cihê wê dewleta de çê nebû û di hundir wê Iraqê de nikarîbûn bûbne xwedîhêz, heger ne yek bane û heger ew kuştin û xîlafatê xwe nedabane alîkî û biryar nestandba û tifaqiyê stratîjî di nav wa de çê nebûbane, bi çavdêriya xelkên Xwedî biryar di dinyayê de wek dewlet wek Amerîkana xeyrî wana Ewropiya heger ne alîkar bane bi wara belkî berdewam nekiribane heta vê dema henê lê yekrêzî tim didê xuyakirin nimûnê xirab li ber çavê me hene di miletê me çi şoreşa kurdî go çêbûye di Kurdist parçê Kurdistanê de yek ji sedemên sereke Got dişkihê an nagihê armancê xwe, nakokiyê got nav wa de çêdibin, di nav miletiyê de çêdibin. Em hêvî dikin ji biraderê xwe yê PYD'ê got li xwe vegerin. Em ne ji ne ji tirsekê û ne ji qelsîkê vê dibêjin. Em ji tirsa zêde li ser got dilopek xûn ji xortekî me nerjihê di singa biraderê me yê Kurd de yanî. Nabê. Nabê, nabê em berê xwe bidine birakujiyê, em wê biryarê nêzîk nabin wek encûmena kurdî, wek kesayetî, wek siyasetmedar, nabê ebeden em nêzîkî wê qonaxê bibin. Hêviya me gelekî xurt e bi çalakiyê medenî. Em wek encûmena kurdî îhtîcaca û muzahera bikin, çalakiya bikin li cem kesê xwe yê Kurdistanî bigerin, carekê û duwa û sêya û deha weda ji wan re şerh bikin, ser erdê çi çêdibê, çi nakokî di neqeba me de hene, gihane kîja qonaxê, divê bi me re alîkar bin, divê bi me re daxit bin bi aliyê ku kesê xwe aîl dikê. Biraderê me yê PYD'ê niha xwe aîl dikin. Divê etrafê Kurdistanî ya zelal û rast bigihê ber destê wana ji bo bibine hekem di nav me de, dextê li ê aîl bikin û li aliyê heqiyê bisekinin. Belê mamosta, yanî em dibînin di vê dema dawî de gelek civîn çêdibin hem li vê de hem li Qamişlo. Yanî hûn weke nûnerê Encûmena Kurdî li Herêma Kurdistanê we çi çalakî kirine derbarê ev kiryarê ku niha li Rojavayê Kurdistanê çêdibin ji aliyê PYD'ê? Belê, em wek nûnertiya Encûmena Kurdî li Îqlîm Kurdistan, Ehzabê hundirwê Kurdistanê ê nûsingê mekatibê wan hene, merakizê wan hene, ê mumesîliyatê wan hene. Me ji xwe re kiriye wek bernamec em li ser heme ehzaba bê istisna bigerin ê her sê parçeyê din, parçe Îranê û Kurdistana Îranê û Kurdistana Tirkiye û Kurdistana Iraqê yek bi yek em ji wan re şerh bikin bi damîr û bi wijdan çi li ser erdê çêdibê. Teserrufatê PYD'ê û silûkê PYD'ê berê me dine bi kû derê de û çi derfetê ji destê me winda dike. Ême em dibêjin şoreşa Sûrî di babê û tewequatê xelkê û xwendina xelkê li ser wilo ye. Ê çav ê muraqib yanî muraqibîn ji ewdaê siyasî re dibêjin mistefîdê yekem wê miletê Kurdê Sûrî bin. Belê. Divê em vê derfetê ji destê xwe winda nekin. Em tên ser ve ehzaba digerin, ser kesê muhtem digerin, ser kesê muraqibîn digerin, ser ji wan re şerh dikin wed em bêbextiya li PYDê nakin. Tiştê ku dikê, tiştê di îlamê xwe de dibêjê em ji wan re dibêjin. Û tiştê rojane dibin li ser erdê em ji xelkê xwe û biraderê xwe re dibêjin. Em yek gotina bêbextiyê li wana nakin. Ne tiştê ku nebûyî li ser erdê em ebeden bi evna ne silûkê me û ne exlaqiyatê me ne. Û em misteed in bi PYDê re mubaşer bi bernamica munazara bikin li pêş xelkê bes di îtîcahê ku em xwe biselihênin. Di îtîcahê ku em xizmeta miletê xwe bikin ne îtîcahê ku ez wî birîn bikim ew min birîn bike yanî. Belê gelek spas mamoste Cedan Elî nûnerê Tevgera Çeksazî herwiha siyasetmedar gelek spas ji bo amadebûna te li stodyoyê. Spas gelek memnûn spas. Rêxistina Nemsaya Parta Demokrata Kurdistana Sûriya daxwaz ji revenda Sûrî û Kurdistanê kir ku xwenîşandanekê li hember balyozxaneya rejîma Esed li bajarê Viyena li dar bixin li dijî hilbijartinên serokatiyê li Sûriyê û şermezarkirina kiryarên Partiya PYD'ê li dijî siyasetmedar û serkirdeyên Parta Demokrata Kurdistana Sûriya li Rojavayê Kurdistanê. Di bangawaziya ku kopiyek jê gihiştiya ber destê ARK'ê hatiya, rejîma Sûrî berdewam e bi siyaseta xwe ya xwînrij bi topbarankirin û kuştina gelê Sûriyê. Her wiha ji bilî mişextkirina bi milyonan welatiyên Sûrî û li beramber vê yekê jî Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, û di bin siya rejîma Esed de ew siyaseta rejîma Esed ya diktator li deverên Kurdan bi kar tîna ji kuştin û girtin û nefîkirin. Ji ber wê yekê Parta Demokrata Kurdistana Sûriya şaxê Nemsa bang li hemû welatiyên Kurd û Sûriyê roja Înê demjimêr siyê êvarî bi dema Nemsa li bajarê Vienna yê Nemsayê dika ku xwenîşandanekê wek şermezarkirinek li dijî van kiryaran raba. Her sê kantonên Cezîrê û Kobanê û Efrînê yên hatine avakirin ragihandin ku encamdana hilbijartinên Serokatiya Sûriyê di vê qonaxê de ne biryareke rast û dirust e. Rêvebirên li her sê herêman di daxuyaniyekê de derbarê hilbijartinên Serokatiya Sûriyê de ku biryara roja siyê Hizêranê bên kirin derxist. Di daxuyaniyê de rêvebirên Cezîrê û Kobanê û Efrînê ku di dawiya meha Çileya borî de ji aliyê Partiya PYD'ê û hevalbendên wê ve hatiye ragihandin, bi awayekî eşkera got ku ew li dijî van hilbijartinana ku serokê niha yê Sûrî Beşar El Esed û du kesên din rikberî li ser wê postê dikin. Herwiha di daxuyaniyê de hatiye diyarkirin ku ev hilbijartin wê temenê krîza Sûrî zêdetir bike. Herwiha wê bibe sedema koçberiya hejmareke zêdetir ya welatiyên Sûrî û got ku encamdana hilbijartinê serokatiyê di vê qonaxa dijwar ya ku Sûrî tê de derbas diba wê ne biryareke rast û dirust ba û ji welatiyên Sûrî xwestiya ku kar ji bo rawestandina kuştinê bikin û çareseriyeke baş ji bo peşeroja Sûriyê bibînin û piştra çêdibe ku hilbijartinên serokatiyê bên kirin. Berî niha hevserokê PYD'ê Salih Muslim di çend hevdîtinên xwe de diyar kiribû ku tiştek bi navê hilbijartinan li Sûriyê tune ye û tekez kiribû ku eger çend sendoq jî li navçeyên Qamişlo û Hesekê yên di bin kontrola hêzên rejîmê de na bên danîn wê Kurd tevlî van hilbijartinan nebin û dengê xwe nadin. Ji bo piştgiriya hilbijartinên serokatiya li Sûriyê û palpiştiya serokê rejîma Sûrî Beşar El Esed, destpêşxeriyeke niştîman ya Kurdên Sûriyê bi serokatiya Omer Osê li bajarê Qamişlo û bi awayekî berçav û eşkera piştgiriya xwe ji bo Beşar El Esed ragihand. Televîzyona El Meyadîn ya bi ser Hizbullaha Lubnanê raportek belav kiriye û tê de destpêşxeriya niştîmanî ya Kurdên Sûrî ku bi erebî tê wata El Mubadere El Weteniya lil Kurdi Sûriyîn bi serokatiya Omer Osê hilmeteke piştgiriyê ji bo hilbijartinên serokatiya Sûriyê û bi taybet ji bo Beşar El Esed li bajarê Qamişlo anîn ziman. Medyayên nêzîkî rejîma Esed û Hizbullaha Lubnanê bi awayekî eşkera û berçav Raportên derbarê vê destpêşxeriya Omer Osê ji bajarê herî mezin yê Rojavayê Kurdistanê vediguhêza. Her wiha Omer Osê di vê helmetê de dibêje ku 80% ji Kurdên Sûriyê tevlî partiyên siyasî yê Kurdî nebûne û diyar kir ku piraniya Kurdên Sûrî dixwazin hilbijartinên serokatiyê li Sûriyê bên encamdan. Ji aliyekê din ve tevî ragihandina kantonên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê û daxuyaniyên ku ji aliyê Hevserokê PYD'ê Salih Muslim hatibû belavkirin ku ew bi tu awayekî van hilbijartinan qebûl nakin û diyar kiribû ku tiştek bi navê hilbijartinan li Sûriyê tune ye tekez kiribû ku eger çend sendoq jî li navçeyên Qamişlo û Hesitça yên di bin kontrola hêzên rejîmê de ne bên danîn wê Kurd tevlî van hilbijartinan nebin û dengê xwe jî bi kar naînin. Li devera Burc Hemûd ya paytexta welatê Lubnanê alozî di navbera penaberên Rojavayê Kurdistanê û hejmarek ji ciwanên Lubnanê de beriya çend rojan derket û hîn ew alozî berdewam e. Li gor zanyariyên ji Arkê re hatî ku piştî aloziyekê di navbera penaberekî Rojavayê Kurdistanê û ciwanekî Ermenî de derket, hejmarek ji wan ciwanan êrîşî mala penaberê Kurd kirin û wî ji bi qenîna xazê jî bersiva wan da û di encam de ciwanek Lubnanî birîndar bû û gelek kenalên ragihandinê yên nêzîkî rejîma Sûrî ev bûyer ji xwe re xistin behana û êrîşî xwe li ser welatiyên Sûrî bi giştî û yên Kurd bi taybet dest pê kirin û hîn alozî li wê taxê berdewam e û gelek ciwanên Rojavayê Kurdistanê ev çend roj in neçûne karê xwe û di malê xwe de dimînin. Belê temeşevanên hêja niha jî Mistefa Zêdan çalakvanê sivîl ji wê taxê taxa Burç Hemûd ya Beyrûtê bi me re dem baş kak Mistefa. Dem baş, roj baş ji hemê re. Belê yanî tu jî niha tu li eynî wê deverê yanî heger tu karibê hin wirdî hin ew tefasîlê ku ragihandina ji mer nedane xuyakirin tu bi rengê got tu dixwazî hinekî ji mer zelal bikî. Temamen berê gişkan îlamê Libnanê doreke xwe lîst yanê em Kurd kirine Cebheta Nasra û got Kurd hicûm kirine me bi şûran û tekbîr û Allahu Ekber şûrê wanî kirin. Teban bilmuqabil îlamê dijî qesr nekir yanê di vê derkê de mewdû îstîxlal bû mewdû bû siyasî ma eno mewdû pir besît bû yanê mesele gişkî teherriş bû. Xortek ji Kurdê Kobanê ew û dizgirta xwe dimeşiyan. Şebabê Libnanî lepiş kiribûn nê Ermeniyan. Yanî şûrê nexweş kiribûn. Xort çû gihande mal û vegeriya û vegeriya dawî bi wan re kir û car din vegeriya mala xwe. Wana pênce xortî xwe şop kir ê Ermeniyan û hicûma malê kirin. Vî jî dîfa'a xwe kir û bi cerî xazê lê xist. Bes ê niha em dinêrin. Ênha ku gor em ehdasê dinêrine eno gişkan mewdû îstîxlal kir, mewdû bû siyasî behs yanê û mewdû ji îtarê kurdiyetê derket bû sûriyên bi şekil am yan. Belê. Yanî biraya te sedem çi bû kak Mistefa? Yanî wek niha te jî got ev gotara taifî ya hişk ya tund yanî ku ji aliyê we ve hatî kirin. Her wiha yanî ev bûyera ku çêbûyî gelekî hate îstixlalkirin ji aliyê ragihandinê ve. Yanî biraya te sedem çi bûn? Niha em kanin bêjin niqtake din pir muhim heye. Hizbê Taşnaqê Ermeniyan e û Hizbullah Ermen ew jî dimnî Tmenê Azar de ye. Û niha jî wexteke tu zanî gişkê îstîxlal dikin seba întîxabatê Beşar el Esed. Di vê derkê de hîdo bi Hizbullah kurmancan hîmayet dike di mentiqê xwe de, di neb'a de. Yanî ferîqek diştînê û ferîqek yanî nûlê gotî şed û rexî yanî ku mana em kurdê vê derkê em bin seyteriyê wan kevin yanî. Belê. Belê kak Mistefa yanî niha niha çi li wê derê heye niha tiştekî nû heye dikarê ji me ragihînê? Temamen niha sê rûne teqrîben tikî bê memnû ticwal ji saet heftê şev de heta şeşî sibê. Û pir munezemat em tê de dişixulne, em xwe ê temas in û şexsiyatê kurdî hene û tewasilê me Meclis li Wetenê Kurdî de û Demokrat Kurdistanê de û Cemiyet Cemiyîn û Muteqefîn el Kurd ewna jî qesr nakin. Teban tewasilê me wan re jî heye. Hemî kes ser erdî Libnanê em binêrin ku belkî em helekê kin, heleke silmî û em kurda re gişkî dibêjin bira kes malê xwe dernekeve. Belê. Û nûlê gotî qedr îmkan em hewl bikin em vê mewdayê em silmiyê hel bikin. Lana mewda pir mezin e ku bi vî vî şeklî mewda dirêj bike. Yanî xeter ser Kurdan hemî ye. Teqrîben di hunî de heta niha dorê 70 aîle Kurdî ji Birc Hemûd derketine yanî. Belê. Va aîlane giş şara ketine. Belê kak Mistefa yanî derbarê alîkirina we alîkarîkirina we li ser vê bûyerê ti partiyê Kurdî encûmen yanî li wê derê alîkariya we nakin heger hebin? Ez niha ez tewasil bûm bi Demokratê Kurdistanê re û wan jî wefdekî xwe şekil kirê ala esas serin cem Quwat Libnaniyê û em hewl dikin eno pir pir yanî munezematê Kurdî munezematî Libnanî teban ê muxtes li ser nîzaat û silm el ehlî em qedr el îmkan Hewl dikin yanî em gişkî bi hev digin an vê meselê hel bikin bi silmî yanî. Leno tedayiyatê xwe musteqbeliyê jî hene ne bes îro tenê ye. Yanî ve meşaklê kurdan û ermeniyan ne bes hîsal tenê her sal dibe bes hîsal bi şeklekî zêdeyî mezin yanî. Cara yekê wanî çê dibe. Belê yanî wek niha te jî anî ziman ew malbatê ku ji Lubnanê derketî berê xwe dane ku derê malbatê kurd? Temamen derketina mentiqê din, mentiqî ermenî dîtine yanî derketina Dikwenê, derdikevina Terîqê Jdîdê yanî dûra menatiqê ermeniya dikevin taban. Belê, dûrî deverê Elmeniya. Belê gelek spas Mistefa Zêdan ji Beyrûtê ji Burc Hemûd. Tu me re bûyî gelek spasiya beşdariya te dikim. Berdevkê Desteya Hemahengiya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê li derveyî welat Xelef Dawûd dilgiraniya xwe li hember binpêkirina mafê mirovan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Asayişa PYD'ê ve anî ziman. Xelef Dawûd di daxuyaniyekê de bo ajansa IKA ya Îtalî ragihand ku hin rêxistin amaje dikin ku li navçeyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ku ji aliyê PYD û hevalbendên wê hatî avakirin ji aliyê asayişê ve tên kirin ku di nav wan binpêkirinê de jî girtina çalakvan û serkirdeyên partiyên Kurdî bi awayekî nerewa û derbasbûna malê welatiyên bi awayekî neyasayî û dilgiranî û mixabiniya xwe ji van karan re anî ziman. Dawûd daxwaz ji Rêveberiya Xweserî kir ku pêwîsta rêz li rêkeftin û belgeyên mafê mirovan bigira yên ku di agirbesta civakî de soz dabû ku rêz li wan bigira. Herwiha daxwaza azadkirina girtiyên nerîna serbest bika heger hebin. Herwiha Xelef Dawûd got ku pêwîsta berpirsên wê rêvebiriyê rêxistinên mafê mirovan vexwendî bika Bo seredana deverên rêvebirî da civakî wek em bêjin çavekî li rewşa mafê mirovan tê de bida. Derbarê çekdarkirina zarokan ji aliyê YPG ku baskê leşkeriyê Partiya PYD ya, Dawûd nerhetiya xwe anî ziman û got, Ev binpêkirineke tund ya yasayiyan ji aliyê yasayîya navdewletî û yasa mirovî herwiha ya navdewletî re. Û daxwaz kir ku ev kar bê rawestandin û zarokan ji van hêzan dûr bixin. Serokê Hikûmeta Demkî ya Opozisyona Sûriyê Ehmed Toma dest ji karkişana Wezîrê Bergeriyê Esad Mistefa qebûl kir û cêgirê wê agedar kir ji bo ku karê wezaretê birêve biba. Heta ku Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê wezîrek nuh destnîşan bika. Esad Mistefa ku berê Wezîrê Çandiniyê yê Sûrî bû, doh dest ji kar kişana xwe pêşkêş kir û got ku sedema sereka ya vê gavê ew a ku piştgiriya ji bo hêzên opozisyonê kêm a. Lê belê çavkaniyên opozisyonê dibêjin ku Mistefa ji ber nakokiya li gel Serokê Koalîsyona Opozisyonê Ehmed El Cerba dest ji kar kişandiya. Rojnameya Şerq El Ewsat ya Erebî belav kir ku di seredana vê dawiyê de ya şanda opozisyona Sûriyê bo Amerîka Esad Mistefa ji Cerba xwestibû ku wî wek nûnerê hêzên opozisyonê li gel xwe biba Washingtonê lê El Cerba daxwaza wî red kir û Serokê Erkanê Artêşa Azad Ebdilîlah El Beşîr li gel xwe bir û bi sedema vê yekê Mistefa dest ji kar kişandiye. Herwiha ajansa Reutersê jî li ser zarê çavkaniyekê ji Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyonê veguhestiya ku dest ji kar kişana Es'ed Mistefa ji ber wê yekê bû. ku El Cerba qebûl nekiriya wî li şûna Ehmed El Toma bika serokê hikûmeta demkî. Rejîma Esed careke din gaza jehrê li devera Keferzêta ya parêzgeha Helebê Hemayê bi kar aniye û di encam de gelek hewayên xenqandinê peyda bûne. Li gor çavkaniyên bajarê Hemayê ku rejîma Esed devera Keferzêta û bajarokê El Zewar yên gundewarên parêzgeha Hemayê bi gaza klorê topbaran kirine. Navenda Hemayê ya ragihandinê ragihand. ku di encama bikaranîna gaza jehrê de ji aliyê rejîma Esed ve hewayên xenqandinê gihiştiye bêhtir ji 103 kesî ku di nav wan de 21 zarok jî hene û rewşa wan gelek xirab e. Rejîma Esed di heyama van her du mehan de cara siyema ku gaza jehrê li devera Keferzêta bi kar tîne. Tevî sozên wê yê têkbirina hemû teresana xwe ya kîmawî. Li gor rêkeftina di navbera Rûsya û Amerîka bi hevkariya rêxistina qedexekirina çekên kîmawî. Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê eşkere kir ku hejmara qurbaniyên şoreşa Sûriyê ji destpêka Adara 2011 ve heta niha gihiştiya 162 hezar kesî. Li gor daxuyaniya Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê, di şerê Sûriyê de heta niha bêhtir ji 162 hezar kes hatine kuştin. Piraniya wan li ser destê hêzên rejîma Sûriyê hatine kuştin. Rewangeha Mafê Mirovan a Sûriye ragihand, hejmara kuştiyên şerê Sûrî ji 162 hezarê derbas bûye. Li gorî daxuyaniya Rewangeha Mafê Mirovan a Sûriye ku navenda wê li Londonê ye, ji destpêka şoreşa Sûrî ve ji dehê Adara 2011 ta niha herî kêm 162 hezar kes hatine kuştin ku herî zêde hêzên rejîma Sûrî kuştî dan. Li gorî daxuyaniyê di nav wan de bêhtir ji 54,000 sivîl û 8,600 zarok jî hene. Her wiha 62,800 çekdar û alîgirên rejîmê jî hene ku di nav wan de çekdarên Hizbullah û Libnanî jî hene. Rawangehê got, hejmara rast ya kuştiyan ne diyar e ji ber bêdengiya her du aliyan. Li gorî agahiyên rawangehê di şoreşa Sûrî de 42,700 çekdarên opozisyonê jî hene ku di nav wan de çekdarên rêxistina Îslamî ya bi navê El Nusra jî hene. Ji bo bernama Ark, Diyana Ramadan. Erebistana Siûdî berdewam e bi hilmeta şandina alîkariyên mirovî ji bo gelê Sûriyê. Piştî wê rêkeftina ku di çarçoveya Kongira Grûpa Dostên Sûrî ya ku li bajarê Merakeş yê Mexrib hat lidarxistin. Û tê de nêzîkî 100 milyon dolar ji bo şandina alîkariyên mirovî ji bo gelê Sûriyê re hat terxankirin. Serokê Desteya Şandina wan Alîkariyan li Tirkiyê Nasir Abdullah El Hemîd ji ajansê nûçeyan re da zanîn ku alîkarî ji pêdiviyên xwarin û alavên nexweşxana û derman û gelek kelûpelên jiyanê pêk tê. Nasir diyar kir ku ew alîkarî bi hevkarî li gel ofîs û komîtên Koalîsyona Niştîmanî ya Opozîsyonê û rêxistinên civaka sivîl li hundirî Sûriyê tên belavkirin. Nasir di berdewamiya axaftina xwe de got ku ew alîkarî bêhtir li deverên bakurê Sûriyê ku gelek xelk jê mişext bûna wek Heleb tên belavkirin. Ji ber ku gihandina alîkariyan ji bo deverên din zehmet e ji ber dorpêçkirina rejîma Esed. Ji bo vê yekê ew alîkarî nagihin. Hêjayê bîranînê ye ku ev hilmet ev e nêzîkî pênc mehin berdewam e û heta niha bêhtir ji 1700 kamyonên wan alîkariyan gihiştina gelê Sûriyê. Rojnameya New York Times di raporteka xwe de ragihand ku piraniya alîkariyên mirovî yên ku Netewên Yekgirtî dişînin Sûriyê digihin wan deverên ku di bin kontrola hêzên Esed de ne. New York Times diyar kir ku di her sê mehên yekem di sala 2014 de bêhtir ji 85 ji sedî ji alîkariyên ku di biriya Netewên Yekgirtî biryar bû li ser welatiyên Sûriyê bên belavkirin û parkirin bûne para navçeyên alîgirên rejîma Beşar el Esed. Rojnameyê her wiha eşkere kir ku heftiya bê Sekreterê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon wê parvekirina nerewayî ya wan alîkariyan eşkere bike û got ev zanyarîna bi ev zanyarî ew ne bi dilê welatiyên alîkar ji Sûriyê re ye. Ji aliyê xwe ve Rêveberê Operasyonên Meydanî yên Ofîsa Hevrêziya Karûbarên Mirovî li Sûriyê John King got, Rejîma Sûriyê gefa derkirinê li wan xwaribû eger ew bi ruxseta hikûmeta Sûrî alîkariyan derbasî Sûriyê bikin. Li Kampa Domîzya Penaberên Rojavayê Kurdistanê û li Sentera Cegerxwîn ya Rewşenbîrî semînarek derbarê maf û erkê penaber wek kesayet li gor peyamên cîhanê çi ne û bi amadebûna hejmarek ji keç û xortên Rojavayê Kurdistanê yên kampê. Li ser maf û erkên penaberên cîhanê û bi taybet penaberên Rojavayê Kurdistanê li Kampa Domîz dijîn, semînarek hat lidarxistin ji hêla Nesîm Hacî wekû paspor di vê mijarê de li Sentera Cegerxwîn ya Rewşenbîrî ya li Kampa Domîz demhijmêr şeşê êvarî û tê de li ser mafê kesên penaber û erkê wî çi ne li gor mewasîqê cîhanî bi beşdarbûna hijmarek ji keç û xortên Rojavayê Kurdistanê li Kampa Domîz û tê de ev mijar hate gotûbêjkirin ji aliyên kesên beşdar di vê semînarê de. Mewdu'a îro ser licû'ê bî bi şekil am bi mewasîqê duwelî de. Gelo licû çi ye û talibî licû çi ne? Dîv mewasîqê duwelî bi nodê hiqûqul însan û dîv destûra Iraqî ya 2005 ya nafiz. Min xwest ez cizek ji hiqûq û wacîbatê va laciya da bizanim erkê wa çi ye û mafê wa çi ye di dimnê Herêma Kurdistana Iraqê de û bi şekil am dikarim bêjim te ser licû'a Sûriya bi şekil am ser vê ezma çi bî yê Libnan yê Tirka yê Bilgariya bi şekil am. Xalên sereke di jiyana penaberên cîhanê de û bi taybet penaberên Rojavayê Kurdistanê yê li Kampa Domîz hatin gotûbêjkirin. Di semînara Nesîm Hacî de ya ku li Sentera Cegerxwîn ya Rewşenbîrî hat lidarxistin. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz. Me nûçe ji we re qedandin em ê ser nûçe li bîra bînin. YPG keçeke 12 salî li bajarê Qamişlo bi zorê çek dika. PYD gorên şehîdên serhildana 12 Adarê vedika û paşmayiyên wan ji bo goristanên YPG'ê vediguhêza. Şaxê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya li Nêmsayê xwepêşandanek li dijî hilbijartinên Esed û kiryarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê li dar dixe. Medyayên nêzîkî rejîma Esed çalakiyên piştgiriya Beşar El Esed bo hilbijartinên serokatiyê li Sûriyê li bajarê Qamişlo vediguhêzin. Rejîma Esed careke din gaza jehrê li Kefer Zêta bi kar anî. Hejmara qurbaniyên şerê Sûriyê ji 162 hezarî derbas bû. Ji arkeyên nûçe ji wir hatin pêşkêşkirin her azad bin.